Yeketî Nîştimanê Kurdistan li ser operasyona rizgarkirina Mûsil peyamekê arasteyî aliyên siyasiyên Kurdî diketin û endamekê serkirdayetiya Yeketî jî dibêjî te divêtin her jinûke aliyên siyasî êk deng bin, divêtin pêgehê Kurdan li Mûsil bihête parastin. Halo Pêncwînî endamê serkirdayetiya Yeketî Nîştimanê Kurdistan berpirsê Malbendê Rêkxistina Neynewa dibêjî te heta nûke nîva bajarê Mûsil ji destê tîroristên DAIŞ hatiye rizgarkirin. Ev rûyan sibahî bîtin ew bajêr bi temamî dihête rizgarkirin. Pêncwînî di nivîsînekê de li ser peycê xwe yê Facebookî gotî, Piştî kontrolkirina Mûsil çend erkên hikûmî ye li jêrxana wî bajarî avedan biketin. Hind ji zêdetir jî erkê seroketiya kurdî ye wî bajarî piştguh nehavêtin û pêgehê kurdî li wêrê parêzît. Navbirî diyar jî kir, Kurd sêka akinciyên wî bajarî ye. Ji ber hindê berevanîkirin ji Mûsil û parastina pêgehê kurdî li wî bajarî erkê serkirdatiya siyasî ya kurdî û aliyên siyasî ye.